dagirkirina ku xwestin Efrînê dagir bikin, ku xwestin Rojava parçe bikin, ku xeta cografiya Kurdistanê parçe bikin, ku dijmin bi vê lîstokê qirkirinek li ser gelê Efrînê de anî, em vayê ti carî me qebûl nekir û heta roja hîro jî gelê Efrînê, gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî heta niha jî li hemberî vê ber xwe dide, wê Efrîn jî bibe a me ye. Ti carî kes nikane axa Kurda dagir bike. Dîrokê de xwestin axa Kurda dagir bikin, xwestin îrada Kurda bişkênin. Kurda ti carî qebûl nekir. Hîro Kurd ne tenê dawa mafê xwe dikin, dawa mafê tevahî mirovahiyê dikin. Pêşengtiya fikr û felsefa Rêber Apo da. Ji ber vê yekê gava ku Efrîn dagir kirin, xwestin îrada jin tê de tune bikin. Rojane qetil'amî, êrîşê ku li ser jinê de tên, îxtîsab, keçikê çûk qetifandin, kal û pîrê ku tên kuştin rojane digin astê şehadetê. Vaya gişkî xwest dixwazin îrada vî gelî bişkînin. Em jî bi dagirkeriyê re dibêjin. Em dibêjin em hene. Em ê ber xwe bidin û em gelê Efrînê re jî dibêjin em teve îrada we ne. Bi roj, bi şev em berxwedanî ji bo vê rojê dikin em ê Efrînê jî vegerînin. Rast e hîro li Şehba berxwedaniyekî herî mezin tê kirin. Jin di wê derê de ber xwe dide. Dixwaze dixwaze wê îradê, bi wî rihî pêşiya çavê tevahî dinyayê û dinya jî vê yekê dizanîn. Hêzê hegemonîk dizanin ku îrada vî gelî heye, ew jî dixwazin vî gelî qir bikin, tune bikin. Ji ber vê yekê em her jinekî ku hîro li deverekî Efrînê jiyan dike, em divê rabin. Mirin tenê carek e. Wê carê jî bira bi şeref bê. Mêlin va qetil'amiyan çêbê. Mehêlin ku îrada we were dagirtin. Mêlin zarokê we werin îxtîsabkirin. Ji ber vê yekê banga me ji wan re ye û em dibên ji Kobanê de heta Cezîrê û Qamişlê tevahî Bakurê Sûrî û tevahî ku her kesê azadxwaz li kîjan deverê dinya heye em bi vê rojê re ne. Em ê vê rojê weke şokekî di çavê dijmin de derxînin. Efrînê! Bijî berxwedana Efrînê! Bijî berxwedana Efrînê! Bijî berxwedana Efrînê! Efrîn dagir kiriye em wan şermezar dikin. Rojîn Mehmûd hevseroka Meclisa Gel ya Kantona Kobanî ne. Îro meşê ku me li dar xistiye ji bo dagirkirina Efrînê ji alî dewleta dagirker ya Tirkiyê di dîroka hejdehî mehê sisiyan 2018 çawa ku balafirên xwe êrîşî ser Efrînê kirin û gelê Efrînê ber xwe da 58 rojan bi çekê xwe yî sivik li hember dewletekî ewqas hovane di hilfi NATO de lê berxwedaniyekî herî mezin tevtekoşînekî herî mezin kirin lê emanî dewlet bi balafirên xwe hiştin Efrîn bikeve lê hetanî demê hîro jî em dinêrin binpêkirinê ku li Efrînê tê çêkirin li ser jinan taybet ser jinan û ser her kesî sîfîl û berî çend roja jî ciwanê ciwanê wan ku têne hedefgirtin û wekî em bêjin qetil'amekî mezerokê ji bo xelkî sîfîl û xelkê ji berê de jî em gişkî zanin ku Kurd xwedî nasname ne di dîrokê de jî Kurd hebûne jî û destpêka ku ku însan hat çêkirin mirov li rû li rûyê erdê destpêkê de Kurd hene zimanê xwe hene dîroka xwe hene nasnameyê xwe hene xwedan kevne şopîne û tim jî rastî qir êrîşa tên û têne dixwazin zatin hedefa û armanca wan qirkirina miletî Kurd e û bi navî novana teror in li ser sînorî min in gerek ez van rakim lê na ne werge vana xwedî vî erdî ne ji kevin de jî ti carî Kurdan êrîşê kesekî nekiriye lê tim û tim ji kevin de û heta demê îro êrîş li ser Kurdan dibe bir her bi her awayekî kî hetanî bi bi silehên qedexekirî kîmawî dîsa tên hedefgirtin li Efrînê jî bû li Serî Kanî jî bû destpêkê jî em zanin Helebe jî hate bombabarekirin bi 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 çekên qedexekirî. Dîsa jî werqasa ji kevin de jî fermanê bi serî Yezîdiyan de jî hatî ew jî xelkekî Kurd e xwedî nasnameyeke ye. Ola xwe jî Yezîdî ye jî ew hate rûyê erdê xwe dan xwedê xwe va yanî ol yanî em bêjin ola xwe vaye. Dîsa jî meczera hatî Şengalê jî hate çêkirin 2014 de ew careke din jî ku çawa jinên Şengalê girtin û heta niha jî li bazar heta demekê jî dihatine firotan. Yanî em bêjin her bi her cureyî bi her rengekî êrîş li ser Efrînê dibe û li ser hemû em bên Bakur Rojhilatê Sûrî gişkê dibe armanc û hedef qirkirina miletî Kurd e û Kurd ji holê rabin got teğîrekî demografî di alî erdingarî were çêkirin û dixwazin jî zatinê jî milet ji vir derxînin bi bin navî her tiştekî dixwazin min vir vala bikin miletî Kurd jî ji vir derxin û penaber bikin û bi deran xwe ji bo ku kesek bi doza Kurd nevkirê lê na em ê ber xwe bidin. Miletî Kurd miletekî em bêjin xwedan îrade ye, bi îrada gelê me û em ê ber xwe bidine û heta dawî jî û em ti carî jî ji mafê xwe ji ber ku va mafê gelê Kurd e. Lê em anî dewletên navnetewî çima heta vê demê bêdeng maye li hember ewqas êrîşên ku têne çêkirin.